Guhdarên delal, kesên yê pey rêça dînê Êzdiyatiyê diçin û ayîn û qirarê Êzdiyatiyê diparêzin, em dixwazin va pêş de agadar bikin ku vê meyê Eyda Êzdiya ya sereke Eyda Sultan Êzîdê Sor e. Ev eyd îna evlin li meha Kanûnê tê pîrozkirin. Îsal ev cejn dikeve panzdeh meha Kanûnê, lê donzdeh, sêzdeh, çardeh meha Kanûnê sê roj rojî ne. Sibê şev de Êzdîxane gere rabe rojiya û sê roja rojî xwe bigire. Eyda Êzîdê Sor ser hemû Êzdiya ferzekî giring û giran e. Êzîdê Sor melekê her tiştî ye, bongo me Êzdiyan e. Bendê ku xwe Êzîdê Sor digire, Êzîdê Sor birazê wî bal xwe digire. Êzîde xwedayê royê, şems û tavê. Ji bona navê Êzîdê Sor qewl û dirozgê Êzdiya pir in. 14 tebek erd û ezman destê Êzîdê Sor de ne. Xerqe jî ji sora vî çêbûye. Ev xerqe bû xelata mêra. Êzîdê Sor bîr, bawerî û gumana me ye. Êzîdê mezin rizqê me digihîne. Em dibên Êzîdo yanê Êzdayê mezin. Kê peyriya Êzîd diçe nefsa wî rast e, ne bixwar e, xêrê dike, bîr û baweriya xwe li xwe datîne û Êzîdê Sor jî dibe piştovanê van. Gelê Êzdî û bawermendê ola Êzda. Rojî û cejnên me xwedî dîrokeke pir kevn in. Wateya van di rêza ol û civaka me de gelek hêja ye. Divê em rojî û cejnên xwe weke nimûneya xweyî derketina ol, îman û erkana xwe bibînin. Rojî û cejn di hemû baweriyê de cîkî wan e watedar heye. Ji bo baweriya ola Êzda û çanda Êzdiyatî hê watedar e. Ji ber ku berî her tiştî civaka Kurdên Êzidî û bi taybetî Êzdiyên dervayê welat bawerî û çanda xwe biparêzin û lê xwedî derkevin. Hêjayê gotinê ye ku her herêmeke, her rêgiyoneke welatê bav û kalê me de hinek taybetmendî û xisûsiyata erf û edeta hebûn. Êzdiyên welatê Xalta, Sêrt û Diyarbekir û Êzdiyên alî Mêrdînê û Bota, her wisa parek Êzdiyên Sûriya û Iraqê di meha Kanûnê de ne roja rojî ne. Ev tevî hemû Êzdiyan rojiyê Sultan Êzîd digirin, lê heftêk berê wî sê roja Xwedanê mala xwe re rojî digirin. Û heftiya pêşiya vî jî sê roja Şêşims re digirin. Çimkî Şêşims meferî mêrê Êzdî ye. Gerekî bê gotinê ku di nav Êzdiyên Serhedê de jî heftiya berî rojî Sultan Êzîd li roja çarşemê her kesekî bûna xwedanê xwe rojek digirt. Wek em dizanin niha cem birayên me Êzdiyên Tirkiyeyê ku piraniyan wan li Almanyayê dijîn rojên pîroz in. Bona wê rojê ezîz pêş de hemû Kurdên Êzî re dibêjim rojî ve qebûl bin û eyda we bimbarek û pîroz be. Guhdarên ezîz ji ber wê ku bi sedan hezaran Êzdiyên Şengalê îro xizan in, koçber in û bi hezaran jî kampên koçberan û li çayê Şengalê di rewşa gelek giran de jiyana xwe berdewam dikin, ez bi dil û can xwişk û birayên me re aramî, saxî û silametî, rizgarî û aşitiyê dixwazim. Bila Sultan Êzîdê Sor xêr silamet ser heftê du miletî re derbas be, isa jî ser Êzdîxanê re. Xêr û bereketê, aşitiyê, xweşiyê û silametiyê bîne. Hule hule hola Sultan Êzîdê Sor e. A Xwedayê min rebê kibîre, Xof û rema xwe ji me neke bîre. Em gunehkar in, em ji te ketîne, Bê kerema te ta û bavîne. A Xwedayê min rebê kibîre, Xof û rema xwe ji me neke bîre. Em gunehkar in, em ji te ketîne, Bê kerema te ta û bavîne. Hole hole, hole hole ho. Hole hole, hole êzdî zor. Hole hole, hole hole ho. Hole hole, hole êzdî zor. Hole hole, hole hole. Şevay hinî rojay hinî şevay hinî roja xeyala dilê min ava Eyle Şerfedine dinemeye, şerfedine dinemeye, şerfedine dinemeye, avantaja seremeye, evroniya çavemeye, evroniya çavemeye. Şerfedina tubuş xarbe, şerfedina tubuş xarbe, şerfedina tubuş xarbe, çep u rastı miriş kerbe, çep u rastı miriş kerbe, çep u rastı miriş kerbe. Şerfedine dinemeye, şerfedine dinemeye, şerfedine dinemeye, avantaja seremeye, evroniya çavemeye, evroniya çavemeye. Çarşamba serê Nisanê, çarşamba serê Nisanê, çarşamba serê Nisanê, şerfedin mirel diwanê, xeber bidin Kurdistanê, bere qewîn kinîmanê. Şerfedine dinemeye, şerfedine dinemeye, şerfedine dinemeye, avantaja seremeye, evroniya çavemeye, evroniya çavemeye. Şerfediş mığarı derked, şerfediş mığarı derked, şerfediş mığarı derked, sada hazar kaval bırakat, sada hazar kaval bırakat, sada hazar kaval bırakat. Şerfedine dinemeye, şerfedine dinemeye, şerfedine dinemeye, avantaja seremeye, evroniya çavemeye, evroniya çavemeye. Şerfedine şxarze gule, şerfedine şxarze gule, şerfedine şxarze gule, avazım zımıtte xulxule, qadim bulbane musule, şerfedin suaril dodile. Şerfedine dinemeye, şerfedine dinemeye, şerfedine dinemeye, avantaja seremeye, evroniya çavemeye, evroniya çavemeye. Şerfedin rabuj rohilad, şerfedin. çavê me ye. Serê çiyayê te, dengdana bê te, miletê te ne dikem berxwedan. Serê çiyayê te, dengdana bê te, miletê te ne dikem berxwedan. Li çiyayê bêlin dibê mal û gund, dibê nan û av, şerker û şervan. Şingal e, Şingal e, warê me Kurdan e. Şingal e, Şingal e, ev rû berxwedan e. Çiyayê bi nav û deng, lê ser te bûye ceng. Em dê te parêzîn, can bo te qurban e. Cihê Şerfedîn tevhol û ayîn li pêşta te ne Bakur û Başûr sûn bê laleşê agirê şoreşê dijminî pisûjîn jê te bikeyne dûr em te nahêlîn bo te mêzgînî xortên te hatin lê jêr û lê jor qîzên te hatin lê jêr û lê jor. Çiyayê xoragir lê ser te bû agir cihê şoreşa yê mêr û merda. Çiyayê xoragir lê ser te bû agir cihê şoreşa yê egîd û merda. Tu şenge alî jê bav û kalî tu dê her mînî bê navê Kurda. Şingal e, Şingal e, warê me Kurdan e. Şingal e, Şingal e, ev rû berxwedan e. Çiyayê bi nav û deng, lê ser te bûye ceng. Em dê te parêzîn, can bo te qurban e. Guhdarên ezîz veşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turk ye. Hetanî veşana nû bimînin nava xêr û xweşiyê de.